Sal 2011 Newrozek nû. Li çiya û baniyan, zozan, li deşt û mêrgên me dîsa gulê Newrozê vedibin. Xelkên me dest bi şahiyê dikin, jiyanek nû dest pê dikin. Govend, şahî û dîlan li her derê hêvî bilind dibe. Kurdên hêja, cejna we pîroz be. Ez hêvîdar im ku ev Newroz bibe destpêka sikrata dehakan û berbanga azadiya miletê me yê bindest li her çar parçeyên Kurdistanê. Gaziya miletê me ya bi hesreta bi sedan salan ji bo hebûn û serxwebûnê niha li seranserî dinyayê deng vedide. Lê ev bê xwîn û xwêdan û hêsir nebû. Miletê me ji rêyeke dûr û dirêj hat û gihîşt vê qonaxê. Niha du rê li pêşiya me hene. Ya em ê ji vê dîroka tarî û xopan dersê wergirin û Kurdistanê li ser bingehên azadiya bîr û baweriyan, cihê rengî, demokrasî, wekhevî, xwişk û biratiya Kurdan pêşve bibin? Yan jî Em ê li ser bingeheke şaş dest bi avahiyeke xwaromaro bikin û jiyana nifşên piştî xwe tar û mar bikin. Di vê deravê de ez dibêjim ji hemû deman bêtir pêwistiya me bi sebr û samanê heye. Divê em Kurd li hember hev bênfireh bin û divê em gotin û ramanên ku bi kêrî me neyên, digel siyaseta me li hev nekin, bi gotinên kirêd reş nekin. Divê Kurd piştî hewqas kul û kovanan li gotinên xwe şiyar bin. Wek Colemêrgî dibêjin, divê em pêşiyê bipêjin paşê bibêjin. Gotine gelek xweş e. Ez vê yekê ne ji bo xwe dibêjim. Piştî 35 salan çi dost çi dijmin, yê ku min nas dike nas dike. Yê ku naxwaze bizane jî ez çi qas bikim û bibêjim, ez dizanim ku ew ê nebihîzin û nebînin. Lê ez dixwazim hinek tiştan zelal bikim. Ez malê miletê Kurd im û hemû tevger û kiryarên min bi vê zanînê ne. Ez tiştekî wisa nakim ku miletê min ji min şerm bike. Ez dixwazim miletê min her tim bi min serbilind be û dixwazim vê jî bibêjim, bi tenê merciyê ku ez ê hesab bidimê miletê Kurd e. Rêza min ji bo hemû hêz û rêxistinên Kurdan heye. Fêdekariyên keç û xortên Kurdan yên ku li çiyayên me danekê têr dihan birçî, di nav serma û seqemê de, di nav nebûn û kêmasî û astengiyan de, lê her tim bi hêvî ji bo miletê xwe xwe fida dikin, tu kes nikare keda wan, cangorûtiya wan înkar bike. Ji bo hemû kes, alî, partî û rêxistinên ku di xizmeta miletê xwe de ne, rêza min heye. Ez di gel hemûyan di xebatê de me. Lê endamê çi partî û rêxistinan nînim. Carna kiryar û gotinên min bi kêrî wan neyên, ez bawer nakim ku mafê wan jî hebe cêr û gefan bikin. Ez li dijî gefxur û tehdîdkaran im. Çi biyanî çi kurd. Belê ez li dijî gefan im. Lê ez naxwazim bi tu kes û koman re bêm hesibandin, navê min bi yê wan re were bilêvkirin. Ji xwe miletê min navek li min kiriye. Ez şivan im. Bi saz û soza xwe dengê gelê xwe me, xizmetkarê milet û evîndarê welatê xwe me. Di nav vê xirecirê de baweriya min bi wijdanê miletê min î qedirnas heye û tê. Ez dizanim ku dîrok dê qenc û xiraban, welatperwer û bedkaran xweşik ji hev derîne. Û hewqas. Di dawiyê de ez bangî xort û keçên miletê xwe dikim. Hevalên min ên delal, ciwanên hêja, lawîn û lawînên bi rûmet, keç û xortên berketî û bîrewer. Ez pir ji we hez dikim ji ber ku ez di çirûskên agirê çavê we de hilatina roja Kurdistana azad dibînim. Hege hûn destûrê bidin ez dixwazim wek birayekî we çend tiştan ji we re bibêjim. Ji hev du, ji dayik û bav, ji malbat, cîran, welat û gelê xwe hez bikin. Ji biha û nirxên miletê xwe hez bikin. Ji bo armancên siyasî û kesî sixêf û cêrî tu kesî nekin. Gêncîniya we gêncîneya Kurdistanê ye. Em dixwazin gêncê Kurd bi perwerdeyeke bi edeb, bi rûmet, siyanet û têgihîştî rabe. Di xebat û xizmet û xwendinê de çalak be. Navê Kurdistanê nîşana ser dilê wan be. Slogana wan Bijî Azadiya Kurdistanê be. Li ser vê rêçê neteweperwer be. Li hember hev, li hember Kurdan bînfireh be. Tiştên ku pê re poşman be nebêje û neke. Ji bîr nekin ku hûn hêvî û ronahiya miletekî bindest in. Hûn siberoja me ne. Kurdistana ku em dixwazin û her tim di xewna xwe de dibînin, Kurdistana ku bûyî qibleya me, bila rengîn be. Her kesek karibe ya dilê xwe bê tirs, bê endîşe û bê şik, bê guman bibêje. Ji bîr nekin ku bihar bi gulek tenê nayê. Bila agirê pîroz yê Newrozê Rêça we ronî bike, evîna azadiya dilê we geş bike û gul û çîçekên bihara Kurdistanê jê bibişkivin. Silav û rêz.